Ev barana xurt bariya ev qesa insanê me bin avê de ev insanê me nî avê da hetanî yanî kabokê di wê dekê de te bidîtaya ev milet pir perîşan bûye. Wekî îdara zadî jî ev ev çalakiyê Erdogan û di hundirê me Rojava de hicûmatî wî li ser me û li şehîdê me û ev qesa insanên sivîl ev qesa zarokên biçûk bi deha zarokên biçûk şehîd ketin di devê sînora de yanî bi teyarê bê bê yanî bê merov teyarê balafirê bê merov hatin lê dixînin nizanin rehmê nizanin zarok biçûk mezin lê dixînin. Bişaro rexn nake bêdeng rejîma rejîma nîzama behs bêdeng zarok bên kuştin insan bên kuştin tu xwe cê vê dewletê bû tu çima deng nake ji çarhawî de lê dixînin ema di vê derê de insanê me pir ked dan pir te'b dan insanê me li vê dekê di kona de Kon nehatine xeyrandin, kon qetiyayîne, ebû çar sal nehatî guhertin. Ji xwe hingê em bêjin û hingê em dubare bikin yanî tiştek nayê meşandin ge em bêdeng bimînin. Ji ber ku ev qese însanê me tu nerê yanî zarokê biçûçik yanî bi gîzma dimeşin, tilabê medreseyê bi gîzma dimeşin. Yanî ji ber heriyê û ji ber avê û ji ber çelpikê însanê me pir kedê didin û pir diteebin. Ji bo wilo însanê me yanî dayik bi şev raneketin di sê roja ji ber avê û ji ber heriyê û ava gilkona qelibî yanî kon in ma yek ji kir bê kon. Tu naylonekê li ber rokê datîne di roja siya dişewite. Ev ez ket sala çara wextî têkev sala pênca de ev kon nehatine xeyrandin. Îdara zadiyê jî dike nake tiştê ji dest wê derdikeve hew yanî yanî holê me meselen kampê me pir pir in. Îdara zadiyê wê di ber çi bigê? Wê di ber şehîdar bigê, wê di ber hicûmatê Erdogan or bigê. Berî û cewî lê dixînin. Rehm û şefeqet li cem wan tune yê. Yanî Her kesî çavê xwe bera Îdara Azadiyê dayî, Îdara Azadiyê me em ne dewlet in û em ti carî jî şerê kesî naxwazin û me ti carî jî me hicûmatê xwe me nebirine ser kesî. Ema ew hicûmî me dikin, em jî di ber xwe didin, em xwe diparêzin. Yanî bi vî rengê hanê. Yanî munezematê dinyayê kesek gişa çavê xwe girtî li vî miletî, li vî gelî, li van zaroka bi xwedî dernakevin, bi hezara zarok di vir de ne. Bi hezara însanê me nî penaber di vê derê de ne. Dîsa jî em ne penaberê em ne penaberê ji derve ne, em penaberê axa xwe ne, em tiştekî ji bo vê nabêjin, em ê di ber xwe bidin. Em malê me birin, me talan kirin, me wêran kirin. Ew cografiya Erdogan û deribandibû, demokgrafiya deribandibû anî bira serê kaniyê Girê Spî Efrînê dayî û Şehba jî ji xwe di hîsarekê de yî Şehba. Şaba jî li wê dekê miletê me nê Efrînê ew jî di wê derê di wan xêmana de ne. Yanî bi xwedî xwedî li van insana ku derkevin tune yî. Yanî ji çarhawî di elasas okomiyê dinyayê balafira bisekinîn li ser van sivîla ma çi esker di vê de? Ana esker di vê derê de ne. A li vê de li kêleka me xistin Erdogan û. Em Kurd, Ereb, Siryan, Ermen em doza heqê xwe dikin. Em serê Kaniyê û Efrînê û Girê Spî dixwazin. Em ê li mal û milkê xwe vegerin. Bira Umemul Mutehîda devê xwe veke. Bira mehkema mehkema Umemul Mutehîda bes çavê xwe ji bo me bigire. Bira hinekî li van însanê me, li zarokê me bi xwedî derkevin.